Li bajarê Hesekê, beriya 23 salan li zindana bajarê, ku di wê demê de dibin kontrola rejima besê de bû. Bêtirîşê sûyê girtiyan bi şewatê jiyana xoşdestdan e. Tê zanîne ku zindana bajarê Hesekê bi taybetî ji bo disûdgirtiyan bi tenê hatibû avakirin e. Lê desthilatdariya rejima Sûriyê di wê demê de û di nava rewşa mirovîtî ya zehmet de, bêtirî hefsidgirtî derbasî zindanê dikirin. Di sala 1993 de, agir bi zindana bajarê Hesekê ve hate vedan. Di wê bûyerê de bêtirî şestûyê girtiye, ku piraniya wan ji ciwanên Kurd bûn bi şewatê jiyana xoşdestdan. Li gorî agahiyan e, ku di dema ku agir di hindirî zindanê de belav bû, polîsên zindanê rê li pêş girtiyan venekirin. Lê piştî hewldanên hingirtiyan, karî bûn deriyê zindanê bişkînin. Lê ji ber dirêjahiya avahiyê, ti kes ji wan girtiyan rizgar nebû. Û piraniya wan e, jiyana xoşdestdan. Bûyera şewatê ya zindana Hesekê, li gorî ku tê gotin, ji aliyê rejîmê ve hatibû plankirin. Di êvara roja 24 avdara 1993 de, polîsên rejîmê madeya benzînê radestî hingirtiyên ku têkiliyên wan birê veberiya zindanê re hebûn kirin. Û di demijmerên êvarî de, ew girtiyên ku bi polîsên zindanê re têkilî dikirin, benzîn li odeyên zindanê rijandin. Û pişt re agir pêxistin, û agir hin bihin li odeyên zindanê belav dibû. Û ji ber girtina deriyan ji aliyê polîsên rejîmê ve, şestûyek girtiyên di zindanê de bi şewatê jiyana xoşdestdan. Hin kesên ku ji vê bûyerê rizgar bibûn ragihandin, ku piştî ku şewat bi dawî bû, rêveberiya zindanê çar girtî li ser vê yekê tawanbar kirin, û ew bi dar vekirin, da ku ti kes nebêje ev yek ji aliyê rejîmê ve hatiye pêkanîn.